Tirkiye ê ku bi rêya gelek çeteyê ku yanî destê xwe avêştibû wana û texrîbatê ku bi zanebûn û bi pîlanî li hember rêveberiya Dêrezorê dihate kirin, gihaştibû astekî pêwîst bû mudaxelekî ewlekarî çêbibe, pêwîst bû mudaxelekî ji bingehî de karibe rewşa ewlekariya Dêrezorê bigire ber çav. Ji xwe hemle jî ser esasê bangewaziyê milet ê ku demekî dirêj e ji bona hemlekî wisa bê kirin bangewazî wisa hebû. Di vê bangewaziyê de û bersivdayîna Qesedê hêzê ewlekariyê weke gava yekemîn gel kêfxweşiya xwe nîşan dan demê hacizên ku Meclisê Eskerî ê Dêrezorê di destê wan de bûn hêzê ewlekariyê ew haciz dest xwe girtin milet gelekî kêfxweşiya xwe anî ser ziman. Heman demê bi vê kêfxweşiya milet re îcar wek dibêjê gelekî ev hêzê hê ketine tevgerê de ino wek dibêjê îde mesele tê tiştê heyî ji destê wan derkeve yan pîlanê wa yê qirêj hatiye astekî tengav dibê. Lê di demê tengav û bi hemlê re jî wek dibêjê rastiya her kesî hêzê ku di nava vê pîlana qirêj de li dijî destkeftê me xwe eşkere kirin.